Dehê Tebaxê ye, em niha li pêş kampa Waşûkanê ne li bajarê Hesekê. Îro bi fermî yekemîn kerwana derbiderên Serê Kaniyê bi rê dikeve. Li gor Komîteya Koçberên Serê Kaniyê 650 malbat hatibûn tomarkirin ji bo vegerê, lê niha tenê 410 malbat bi rê dikevin. Li gorî rêkeftina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî ya 29 Çile de, yek ji xalên herî sereke vegerandina hemî derbideran ji bo cih û warê wan. Bi taybet piştî girtina doseya vegera Efrînê bi neh kerwanan, îro ev kerwana yekê ya Serê Kaniyê jî dest pê dike. Ev kesên Serê Kaniyê ku di sala 2019 de neçar bûbûn ji cih û warê xwe derkevin ji ber operasyonên leşkerî yên Tirkî di hundir bajar û gundewarên wan de. Îro piştî heft salan ji koçberî û derbideriyê hêdî hêdî yek ji doseyên herî nakokbar li Sûriyê tê çareserkirin. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Hesekê.